Ehla û sehlen bi hatina we ser çava. Ez Ehmedê Mehmûd im. Ez reîsê Cemîya Sîrac im û ez mualicê hala leşmanya me di îyadatê Sîrac de. Ji xwe em ji 2014 de em mualeca hala leşmanya di mintîqê dikin. Halatê leşmanya li cem me taban di salê derbas bû. Heta 600 halî di dumnê mehê de 600 muraciîn dihatin cem me. Mualeca leşmanya ji xwe me bi alîkarî bi Munezema Mîntor a alemî re em şurekayê wê bûn û taban heta îro rixmî ku Mîntor karê xwe jî sekinandiye ji xwe kemyak ji mustelzematê mualeca leşmanya û ji dermanê wê alîkarî me kirin û dan me. Ev leşmanya, ev hala leşmanya meselen tufeylî leşmanya heye jêr dibêjin zubabet remel. Bil'adê di mesailê hicrata de, di mesailê hicratê cemaî de, di mesailê wilo fewda de wexta ge telewis di bîa çêdibe yan meselen mustenqeat çêdibin ev tufeylî dineşite û pir dibe. Ji xwe berê li mintîqa me tune bûn. Di dimnê cografiya Sûrî kamilê wê li mintîqa Helebê hebû û ji ber vê yekê jî navê kirin Hebet Heleb. Ev Hebet Heleb leşmanya a bi navê wê mualeca wê û wîqayê ji vê hebê ji xwe afa ke û mujtemeyê me muanê jê dike. Bilexes ew pê venade ille di emakin el mekşûfe de. Yanî li ser çeka pê venade, li ser por pê venade ille di wecih de bi, dest de bi, di nigi de bi. Mualeca wê ji xwe wek me ji wer got, Munezema Mîntor ji me re kamilê derman û mustelzemata diqedimand. Em mualece dikin û heta îro em berdewam in di mualeca leşmanya de. Wîqaye jê taban wîqaye divê mintîqe bê reşandin bi mubîdatê heşerî yan jî bilehra divê ji xelkê gijder ve radikevin divê namûsiya taş xwe vegirin çekê dirêj bi pî li xwe kin menatiqê gizanibin meselen laşmanya lê heye êvarî kesek nehêlin zarokê wan meselen yan ew dernekevin ji derve ji ber fetra derketina vê heşerê ji xirûb yanî ey bi mena xuta giro de re ava hetanî şirûq bil'adê fetra neşata wê bi şev e. Eradê wê Hebit Heleb ji xwe ledixa wê gelekî mu'lim e, gelekî dêşê. Bilîdafê di pêşî de wilo wek tefa hicildî çêdibe, meselen sor dibe, merahilê wê hene jêr dibêjin merhela hutata, uqeyde, luweyhe. Her meselen ev Ev afe kevn dibe, merhelayê bêtir dibe, firetir dibe. Mesderê wê taban mesderê vê afê di enwa ji mesadirê wê re hene. Mesder heye mesder însanî heye, yanî ji însan heya însan ev afe dineqile û mesdera wê heywanî heye. Meselen heywan jî bi vê afê dikevin. Ji ji meselen ev insa zûwab ti remil bi bi heşa bi heywanekî vede û bê bi insanekî vede wî tufeylî ji wî heywanî dineqilîne cismê insanê selîm em jêr dibêjin ev menşe heywanî ye. Taban menşe heywanî wilo beş'e şîn dibe firetir dibe ji a menşe beşerî. Enwaê leşmanyata ji xwe sê enwaê leşmanyata hene. Leşmanya heyî leşmanya cildî ye a ji xwe mutewacid li vir li cem me bî kesafe. Leşmanya li heşewî heye ew a ji xwe a exter leşmanyat in. Heta anha belkî ser mistewa şîmal we şerq Sûriye du sê afa hatine dîtin. Ew jî tehalîlê wan li vir tune bûn şandine Şamê. Leşmanya el-Heşewiye heye. Ew Leşmanya el-Heşewiye. El-Mixatiye efwen Leşmanya El-Mixatiye heye tewacid li cem me nebûne ji xwe ew bêtir li bêvilê dixe û li çav dixe û li wan li wecih dixe. Ew ê heya anha li cem me tune. Mesdera Leşmanya eradê Leşmanya Heşewî Leşmanya Heşewî a di hundir de çêdibe. Ji xwe tetebbul bil betn yanî zikê wan dinepixe. Heraretek cinûnî yanî heraret carna dadikeve carna bilind dibe carna eşkalê heraretê yanî li cîkî nasekine. Fuqdan şehiyê heye, fuqdan wezin heye, fuqr dem çêdibe. Ji xwe aveya wek me ji ber got hala gelekî xerab û pîs û nebaş e û yanî ciratê wê jî illeh wek ciratê nexweşiya cildî heba cild ew jî îca Teb'an heye di riya edelî lê dixin û heye derman di riya werîdî jî de didin. Em teb'an em li heba wî dinerin. Heba gil destî wî de bi, nigî wî de bi. Hesebê hicmê hebê derman tê dan. Meselen te dî bîska din jî me yek dî me li ser mueqîmata hişt. Mueqîmat cizekî asasî yê ji mualeca halatê leşmaniya re. Meselen heb gi di ser çar santîma re be û ededê heba di ser çara re be em mewdî lê naxin. Em ciratî wî dikin edelî û em edelî lê dixin. Edelî jî çilo ye? Edelî li ser nexweş dimîne. Meselen nexweşek heye bi emir mezin e, emrî li ser 80 salî re ye, divê muraceeyî doktorekî bike. Yek heye nexweşê dil e, divê muraceeyî doktorê xwe bike. Yek heye yanî nexweşê gurçika ye, divê muraceeyî doktorê xwe bike. Halatê nexweşiyê muzmin em heta teqîra doktor nebînin, em nikarin wî mualece bikin. Ew mualece jî çilo tê? Bi nisfi cir'a, nisfi cir'a yanî ser nêviyê cir'ê 28 roja em cir'atî wî didinê. Halatê meselen ê ê em kursê îlacî didin wan mewdiî em jêr dibêjin mewdiî em teb'an ji dora afê ji dora nexweşiyê ji dora wê hebê em li ser sa çar cîheta Em li ser çar cîheta derzî dikin. Ew çar cîhetê ku em derzî jî dikin, heya ku ew afe spî nebe, divê tu derman ser wê qut neke. Curatê wî jî çilo ne? Curatê wî di di meselen di heftiyê de du carî tê. Meselen sebtê tê, sêşemê tê. Sebt û sêşem. Li ser çar heftiya heşt cir'ê heşt rojê xwe heşt cir'atê xwe ê kors korsê ê mewd'î dibe û nisba şîfayê jî li cem me di ser timanîn bilmiyê rê ye. Ji ber nakîsat li cem me gelekî kêm in. Hala nakis dibe ji xwe ew dermanê piştî glokantîm Bintostam tê dan û bintostam jî li ser mistewa şimal wa şerq Sûriya peyda nabe. Parastina ji wê berî her tiştî wek me ji wer got reş mubîdat lazim e. Reş mubîdat jî ne ser mistewa malekê yan ser mistewa gundekî yan ser mistewa bajarekî. Reş mubîdat divê cihak pê rabe gikaribe mintîqê gişî bireşîne. Wexta ku ev meselana tune bin, ji xwe wek me got êvarî mere dernekeve, ciyê meşbûh, ciyê ku meselen tu nas dikin û halatê leşmanya va li vir hene û tu jî êvarî wela tu derkeve, çênabe. Ji xwe ew zubabet remil nikare meselen gelekî bifire. Firandina wê mitroyê, mitro nîvekê jê pêv tune. Lewnê wê ji xwe bi çav nayê dîtin. Lewnê wê fiddî ye, zehebî ye. Heşerak wilo zehebî ye, gelekî biçûçik e, wek namis e. Yanî wek ew ew te dî carna mere hundir re radikeve, mere wê dibîne. Nayê dîtin. Yanî mere xwe jê vegire, divê mere çekê dirêj xwe ke, manatiqê ê ê bil'adê ciyê ku dizanibe ino leşmanya lê heye. Wela zererê wê bi nisbet zerera gelek zererê wê hene. Çilo yê yanî. Ewelen wexta ev mêşik pê ve dê fetra wê gelekî tewil e. Jêr dibêjin hebet heleb û hebe senewiyê yanî qismek ji xelkê jêr nav lê dikin hebe senewiyê yanî salekê tewil e. Ev sal tewil e wexta tu mualece neke û tu derman nedê û tu lê nemixate be nedibê dihêle. Ew nedibe jî dibi ciyê teşewuhata li cem gelek xelkê meselen ne daîmen wê di di meselen cîna ve di tê bibêje wela ma bi nigê me vedayê tişt pê nayê ez gorê li xwe dikim meselen carna bi ser çavê mere ve di carna bi bi ji xwe hala hala a bi ser çav ve di bêtir hala keyî jêr dibêjin şebîhe bi bil hemamî ye yanî çav namîne ser çava wilo diwerimîne însanekî dibeşiîne yanî gelekî dibeşiîne nediba dihêle nediba dihêle fe di mualecê de ew nedibe namînin yekî mualece bike ew nedibe namînin tesîratê wê hene yanî çilo tesîrat tune ne. Ji xwe di dawiya bernamceyê we de û em spasiya hatina we dikin û hêviya me jî heye her yekî gi ji xelkê mentiqê ji ji xelkê me binere afak meselen hebek heye muraceeyê eqreb nuqte tibî li cem xwe bike ji bo mualeca wê û ji bo întîşara wê di nav xelkê de nebe. Belkî tesîratê wê li însanekî tune be bes ev afak e û munezematê diwerî jî mukafeha wê dikin û em jî ciz'ek in ji wan munezemata divê em mukafehayê bikin ku di welatê me de bela nebe û saeta we xweş be.